Dema baş bê temişvanên hêja û birêz xelekeke nû ji programa taybet ya hevpeyvîna Arkê em ê îro cardî bore bin bi hin mijarên nuh û giring. We mêvanê me jî îro bi me re amade bê Mamosta Tahir Sefûk Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurdî. Di mijara me yê îro de em ê gengeşê li ser vê yekê bikin, rewşa Encûmena Niştîmaniya Kurdî bi tevahî, ka gihiştiye ku karê wê li ku derê rawestiyaya, her wiha kongirê wê gihiştiye ku derê. Dema te baş bê mamoste tu gelekî bi xêr bî. Destpêkê de wek niha me ji temişevanan re jî da xuyakirin em ê hinekî li ser rewşa Encûmena Niştîmaniya Kurdî mê rawestin. Destpêkê de li ser kongirê wê. Yanî ev bû zêdeyê carekê ûn vî kongirî ûn tecîl dikin. Sedemê wê yekê çi ne? Wela sedem bêtir ji sedemekê heye û sedemê ê a gelkî giring û sereke ke pir hevalê me li deverê din, deverê dûrî dûrî hev in. Cezîr, Kobanî, Efrîn. Piraniya Karê me li Cezîrê dibe, li Qamişlî dibe. Her du deverê din pir dûr in. Di nav wan de hatiye birîn. Di nav Cezîrê û Eyn el Ereb de, di nav Kobanî, Eyn el Ereb û Kobanî û Efrînê de hatiye birîn. Hin bi Leşkerê Azad him bi di cîna de bi DAIŞ'ê terorîsta yan bi Cebha Nesre hatiye birîn. Nav me hatin seranser bi şeklekî rast nikarin bên. Diva bi derbas li Tirkiye, ji Tirkiye bên herêmê, ji herêmê bên Qamişlî. Yanî tenê sedem ev in? Sedemek kilkê reîsî ye ke em nikarin nîvê endamê kongirê ji her du ciyan e. Til Ebyad hetî ketî destê Tundrawatê. Eyn el Ereb wek me got rê birî. Efrîn rê hatiye birîn. Em ana li çarakê digerin çarakê jê bibînin û çare jî a gi me dîtî û me bi li vê der bi rayedarê berpirsyarê ê herêmê jî re danûstendin kir û ji me re gotin em ê ji we re vê anîna wan a hinekî rehet bikin. Eger derbas bin Kurdistana Tirkiya di Tirkiya re derbas bin vegerin bên vir û derbas bin Qamişlî. Em anha di wê de ne belkî înşellah em karibin eger weda wilo bimîne xerabtir nebe. Em li ber êrîşan in tu dibîne her du roja êrîşek tê deverekê. Yanî bi awayekî nêzîk û nizanin bê kengî kongirê we li dar kevê. Wek min got yanî sedema ana ag tu xîlafek tune li ser partî û Tensîqiyat û jin û pêkhat serbixwe pêkhatê encûmanê tev de muwafiq in ku em muteber çêkin. Em tev de dibîn deruretek. Wextê wê derbas bûye tu problem tune ebeden bes tenê yek problem e mesela teknîkî ye mesela şeklekî em dikarin. Niha kongrê we yê nû di heger hat lidarxistin. Baş e ti guhertin di rêjeyê de çênabê? Em bêjin nisba xorta tê de, nisba temsîla jinê tê de, tiştekî wilo tê de çênebê. Li jinak ji bo wilo li jinak rêxistinî hatiye bijartin û karê wê ew e wê bile re nisbet çilo bên neqandin. Berê wek wek kongirê berê. Nêvî bi nêvî bû. Ew vê dawiyê bû 55 bi 45 a. Ji ê partiya 45 bûn, ê serbixwe bi her sî pêkhatê xwe serbixwe, jin, hevrêzê xorta. Ê 55 bûn. Anha jî wê rêk jêr bê dîtin ya pênc kêm ya pênc wana ne problem in bi rastî wek min got. Belê xort genc dibînin vê yekê problem yanî dibînin heger genc temsîla wa di nav vî kongrî de nebê baş yanî wê kî bin ev kesê ku bimesilînin. Wê wê ne min got yanî evaya. Komît komîtek jêr çêbûye berê tensîqiyat bûn. Ê me li cem me me gotin ev tensîqiyatan e. Hûn ê ji xwe re kongrekî çêkin. Çend tensîqiyat dehin, pazdenê, bîstê, siyê hûn ê endamê xwe bibijêrin û hûn ê gor nisbeta xwe bên li kongrê hazir bibin. Ê ana ew tensîqiyat bi rastî li erdê te dît sekinîn ew karê cemahîrî çi karê şebî muzaherat wan sekinîn lê komît hene yanî hene tensîmatê wan rêxistinê xorta hene û bê xort çê nabe. Fe wê rêkê jêr bibînin ev komîta tenzîmî wê Rengekî maqûl û emelî jêr bibînin ji bo beşdariya wan a ji kongrê re. Belê. Ji dema ku em bêjin ev encûmen hatiye damezrandin heta vê gavê. Mamosta tu karî ji me re bêjê we çi ji miletê Rojavayê Kurdistanê re we pêşkêş kiriya? Kongir. Wek encamekê bû, dawî bû, netîcakê bû ji karekî dirêj re. 55 sala, 56 sala xebata tevgera kurdî li Sûriya tim li pêşiya wê bû gi karibe lê vegerekê bibîne, merceiyakê ji xwe re bibîne, merceiyakê ji tevgerê re. Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya, Yanî xweşbextane ne tenê me dikarîbû bike lêveger ji tevgerê re, bû lêvegerek netewî li Sûriya. Serbixwe, jin, xort, qitaekî wek dibêjin gilkî berfireh. Ji milet li dorê bi 50 hezara, sed hezara derketin şaria gotin em li dû vê lêvegerê ne. Û ev lêveger îro jî heta îro bi reya me de bûye tiştekî gelekî muhim. Unwaneke nav û nîşanek netewî ye. Gerek em muhafezê li ser bikin. Karê me pê kiriye em dibêjin karê me siyasî bû, karê me di warê Siyasî de bû di warê şiyarkirinê de bû di warê tew'iye de bû. Me miletê xwe şiyar dikir û heta anha ez dibêjim me dewrek gelkî mezin, ez nabêjim dewra bi tenê bû, lê me rolek gelkî mezin lîst di parastina deverê Kurdistana Rojava de, Kurdistana Sûriya ku xwîn û xerabî û wêranî neyê ye. Hinek milet alî me kir, hevalê me alî me kirin, xeyrî me hebûn alî me kirin, zirûfa alî me kir, şert û mercê ku tevgera me tê derbas dibû alî me kirin. Lê bi dewra reîsî a şehrbûna milet a ku me got taybetîk deverê kurdî heye gerek xwînrijandin neyê ye, wêranî neyê ye. Em ev taybetî divê em biparêzin û me karîbû biparasta û miletê me gişt lê sekinî. Tondrewa terorîsta gelek cara xwest derbas bin mentiqê. Belkî karîbana derbas bana, belkî karîbana bi şek bi rengekî leşkerî derbas bana bes di nedîtin ku wê cîkî wan hebe, hadîna wan tune bû. Me hadîne ji wan nehiştibû. Me hadîne ji kesî re nehiştibû ku xwînê birjînin li mentiqa me. Belê. Yanî ji aliyê siyasî ji ber ku karê we siyasî bû li Rojava û nêzîkî karê çekdarî nebûna. Belê. Hûn dibînin ku ev kar bi ser ket li Rojava. Hûn tiştekî wilo dibînin? Kar eger ji me bê em biparêzin û em devera xwe bihêlin, em Kurdistana Rojava li Sûriya bihêlin dûrî xwînê gelekî baş e. Bes ew ne di destê me de ye. Seranser salekê sal û nîvekê Terorîst û di pêşiya wan de ev hêzê hov ê ê DAIŞ êrîşa tîne deverê. Evaya divabe em jêrhazirîk hebe, divabe em karibin bergirîkê di ber xwe bikin, em karibin li Hûn hazir in ji vî alî va? Di vêna de bi rastî yanî divabe yekrêzîk hebe di nav de nav me û encumana Rojava de ewana çekdar in, ê me çek di destê me tune. Lê miletê me gişt hustê wî de ye ku bergiriya xwe bike. Me karîbû di Tîfaqa Hewlêrê de a ku di nav me çêbû komîtekê çêkin, ew komîteya. Navê me kir Komîta Texesusî wê karê wê bergirî di ber deverê Kurdî de li Rojava. Ew wê çekê wê hebin, wê çekdar be, tu karê wê êrîşa tune, karê wê tenê eger êrîş hatin ser deverê Kurdî bergirîkê bike, mixabin neçû serî, ew tex, ew negiya serî. Belê yanî ji ber çi sedemê wê kê çi bûn? Bi rastî yanî heger ev tişt bûba karek baş bû. Tenê şixulîn ê wan a anha bi tenê hêzekî leşkerî ne. Hêzê din ême em ne hêzekî leşkerî ne. Îca ême bi seraha yanî em dibêjin îro li li pêşiya me armancek mezin heye, hedefekî serekî. Em karibin yekrêzîkê li Rojava çêkin. Em yekrêziyê di nav her du aliya de çênekin, Encumana Niştimanê Kurd li Sûriya û aliyê din, Çi di bin navê Encumana Rojava de be, çi navê PYD de be, Tevdem de be, çi navî lê dikin lê bikin, bes alîk tenê bişoxile wê seqet be bi rastî. Em jî bi tenê nikarin bikin, ew jî bi tenê nikarin bikin. Loma em ji wan jî dixwazin û ême jî em amade ne li vê der em dibêjin ême amade ne ji yekrêziyê re em bergiriyê li ber miletê xwe dibikin. Belê. Temşivan hêja piştî vê nav bira biçûçik û em dîsa vedigerin aliyê we. Belê temşivan hêja em car dî li aliyê mêvanê xwe vedigerin em ê vê mijarê bi hevdû re berdewam bikin. Mamoste Tahir yanî li Rojavayê Kurdistanê ew problêm çi bûn ê ku diketin pêşiya we karê we û wek encûmen dihate rawestandin? Ti problemê wilo hebûn? Derbarê karê wê siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Ême ême ê encûmanê bi tenê. Belê on wek encûmen, partiyê encûmenê. Partiyê encûmanê tu tu karê zehmet gihatine pêşiya me wek min got heta anha yekrêzî li pêşiya me. Belê belkî te pirsa min tênegihiştî. Çi ew problem, ew meşakil em bêjin muewîqat yanî tiştek wilo li pêşiya we hebû ku karê we Ûn wek encûmen were rawestandin. Karê wê siyasî. Karê encûmanê siyasî nehatiye rawestandin. Eger dereng maye, eger li cî de bi temamî bi cî nebûye, lê karê me nehatiye sekinandin. Ne li erdê hatiye sekinandin. 18 encûmanê me yê. Xwecihî hene ê meclisê mehelî ê encûmanê karê xwe dikin. Na milet denê karê xwe yî siyasî dikin, karê xwe yî şiyarbûnê dikin, karê xwe yî tewîyê dikin. Wek me got karê siyasî. Karê siyasî dikin. Ratî çek di destê wan de tune. Heta Alîkarî di hidûdekî biçûk de karên lojîstî eger karibin li mentiqê xwe bikin dikin. Karê siyasî ser mistewak bilind. Encûmana me hêzekî bi qewet e di opozisyona kurdî sûrî de. Heta êg em ne di nav de bêyî me nikarin xebatê bikin. Heya tensîq bi cara ji me dixwaze. Û hevdîtin di nav me de çêdibin jî. Tu hêz di opozisyonê de ê ge em û wan wek îtîlafê bi hev re di îtarekî de ne yan ê dervey îtarekî de wek Hey'a Tensîq nikarin bêyî Kurda eger bikin Wek me got wê karê wan jî seqet bû. Kurd di encûman hêzekî mezin ji Kurda temsîl dike. Loma bêyî wê karê siyasî nabe. Û karê siyasî paş di nemayî yanî karê xwe yê siyasî kirî wek adetê li ser mustawa belkî di Ragihandinê wê tê di texsîrî heye. Em ne xwedî fedaiya me tune. Tiştekî me bi rastî alîkarî di vê warî de kêm e bi me re. Meselen di van zirûfa de, di van şirût û zirûfê ku tevgera kurdî xaseten li Rojava têr derbas dibe, Bi hacetek mezin e ku fedaîk wê hebe. Fedaîk me tune. Karê me bêje me wilo kir, me wilo kir, miletê me tewcîh bike li gor siyaseta encûmanê. Lê li gor. Hûn nabînin ev kêmasiyeke mamoste yanî hûn nabînin wek ev tiştên hat behsê dike kêmasiyeke ji aliyê encûmenê? Wellahî îmkaniyatê me zeîf in. Em bi hewceyî alîkariyê ne. Em bi hewceyî alîkariya perçê din in li Kurdistanê. Kurdistana Sûriye miletê wê, xelkê wê rojekê texsîrî nekirin di alî perçê din de. Çi li Kurdistana Iraqê, çi li Şewreşa Eylûlê de, çi di li Bakurê Kurdistanê heta li Rojhilatê rojekê di tengayiyê de li paş nemane. Îro jî ew di tengayiyê de ne. Kurdê Sûriya di tengayiyê de ne. Bi hewce ne li teniştê bê sekinandin. Alîkariya wê bibe madiyen, alîkariya wê bibe manewiyen, alîkariya wê bibe di warê rêxistinê de. Îro tevgera Kurd, tevgera Kurdî li perçeyê Kurdistanê dikarin rolekî bilîzin. Gihandinan be. Welew destê werdan bi jî bera destê werdan bi lê dikaribin tevgera kurdî li Sûriya bidin hev ew ê pêş de her alîkariyê wê bikin, jêr îlam temîn bikin, jêr re danûstendinê bi xelkê re bi alemê re qediya wê bilind bikin. Bi rastî îro bûye wek erebî dibêjin qediyak mihwerî di xebata miletê kurd de li Rojhilata Navî, Rojava. Biçûk bû, perçeyê biçûk e bes îro xebata wê ketiye cîkî mezin. Mamosta, yek ji mêvanê programa ark li ser di hevpeyvînê de got ku karê Encûmena Niştîmaniya Kurdî bi ser neketiya, feşiliya. Yanî tu li ser vê yekê tu çi dibêjî? Wela ez nabînim feşiliyê. Eger ew kar bes îtîbar dikir gerek rahişta çeka û di şer de ba. Me dixwest bi rastî yanî bi dest berkeve em karibin şeklekî ji eşkalê bergiriya xwe bikin. Bi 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 îtîfaq bi hevalê xwe re bi terefê din re em dikarin bin xwe re. Li gor daxuyakirin yanî divê lêvegerek li ser encûmenê çêbibê, divê civînê wan çêbibin, divê li xwe vegerin, mêzên bêşaştiyê wan di ku de ne. Yanî heta guhertin di kesan de di hundir wê encûmenê bê çêkirin da ku ev encûmen hinekî karê wê aktîv bibê. Ez min got nesekiniye karê wê bes min negotî karê wê wek lazim dibe kêmanî di kar de hene madem tu kar dike tê kêmaniya bike em li ser bisekinin baş e em riya jêr bibînin baş e em çareser bikin pirsgirêkê pêşiya wê na her rojane ji me tê xwestin awana tiştin rojane ne yanî rojane ji me tê xwestin bes tu bêji sekiniyê û li feşiliyê wek ereb dibêjin dewlo ye yanî encûman Yanî tu ne pêrey. Ez dîsa dibêjim encûman nav û nîşanek netewî ye, unwanekî qewmî ye gerek em biparêzin. Zeîf bûye xurt bikin, alîkariyê bikin, riya jêr bibînin, astengiya pêşê hilînin bira pêş diherin. Belê. Mamosta ji aliyekî din em yanî xwendina te li ser vê yekê çi ye? Ragihandinê ji aliyê Rêveberiya Xweser derdikevin wek niha dibêjin ku Hemû partî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet Partiyê Encûmenê divê moletê ji Rêveberiya Xweserî werbigirin. Heger wernegirtin ew ê bên dadgehkirin. Yanî raya we li ser vê yekê çi hûn çawa dixwînin? Şaş e. Tiştekî mewqifekî şaş e. Ev biryara biryara ku tê de xizmet tune bil'eks bedêla ew dibêjin em ê Heyata siyasî tenzîm bikin, bes wê heyata siyasî bisekine. Ê me reya me di wê bisekine. Ew dibêjin em ê tenzîm bikin. Heyat di di dinyê de, di alemê tevdî de welatek wextê dikeve astengiyê de kewaris çêdibin. Heta kewarisên tebîî çêdibin. Qanûna disekinînin. Qanûna disekinînin, destûra disekinînin, rawestînin dibêjin ev bera li vir rawestin ji bo em karibin tiştê emelî bikin. Ana ne wextê tu tu bêjî ev hizb heye hizb û ev heye ne hizb û ev şirûta raşte tê xwestin. Tu dikarî îro çar însan li cîkî xwe tenzîm bikin tê di xizmeta Kurda bikin. Bê em hizb in em ê bê tu hizb û hinek. Yanî jê ji me tê xwestin em hereka siyasî tenşît bikin. Ne pêşiyê bisekinin nehêlin bişuxulin. Ev te şaş û ev te rast û te ruxsat stendî tu derketî. Yanî hûn dibînin wê karê partiya werê rawestandin. Wê karê partiya nayê rawestandin. Tu carî ruxsat ji kesî nestendin wê xebata xwe. Ti problem çênabin mamoste yanî derbarê vê yekê. Ji aliyê me de problem çênabin. Ê me em ê xebata xwe bikin. Di wextê Ji aliyê rêveberiya Di wextê nîzam de jî me ruxsat ji kesî nestend û ana jî em ruxsata nastînin. Ruxsat îro ne. Wek min got yanî îro ne ruxsat divên ji me. Ji me tê xwestin ku em yanî hêzê kurdî, hêzê siyasî xwe siyasî xwe bikî yek. Ne berhev bigire ne hêlê xebat bibe. Ev îdara zatî Em ne di nav de ne, em ne şirîk in. Bes ev îdare gerek ew hêzek siyasî hebû wê tewcîh bike. Ev hikûmet e, hikûmetek mehellî. Ev hikûmeta mehellî divê hêzek hebû wê îdare bike. Hêza siyasî kî her du encûman in, her du encûman divê bigihên hev îdarê bikin. Ne wê ev îdare çênabe bê ev îdare çênabe Bê qiyadak siyasî. Qiyada siyasî ne temam e. Alîk qiyade dikin hinek partî qiyada wê dikin hinek ne şirîk in. Fa ev Belê derbarê vî karî mamosta Tahir. Yanî hûn ê çi bikin? Niha çi projeyê we hene hûn bikin? Ji pêşiya me yek tişt heye li pêşiya wan jî yek tişt heye û Mejwar jî gotiye yekrêziya siyasî divê. Hêzên siyasî li her du aliya. Her du encûman navê nekin encûman bikin tevdem bikin PYD hêza terefê din Encûmana Niştimanî Kurd diva bigihên hev şeklê îdarê jî tehdîd bikin bibin şirîk di îdarê de bi hev re bibin rê bidin pêşiyê çawa wê bergiriya welatê xwe bikin eger ket ber xeterê de metirsiyê gehene ji van êrîşê hovane li ser 1500 kîlometr hatin Kurdistana Başûr di şev û rojekê de wedî çi hecêb rakirin. Eger Kurdistana Sûriye êrîş bi wê tundiyê bênê wê çawa bikin? Heger yanî yekrêziya Kurdî mamoste yanî destpêka ber program de tu dibê yekrêziya Kurdî çina ew problemê dibin wek em bêjin problem yanî di navbera her du encûmena de di navbera on aliyê PYD Ku yekrêziyekê di navbera we de çêbike. Wala problem heta anha wextê çênebûye manayê problem hene. Ew hevalana bi rastî yanî çek di destê wan de ye belkî xwe xurttir dibînin belkî xwe çiktir dibînin bes bi reya me yanî ê xurt milet e ne ê xurt ê çek di Yanî ew destê. dibînin ew karekî baştir dikin li Rojavayê Kurdistanê. Bi reya me ew hevalana diva bi vegerin li xwe. Û ê me jî em pirsgirêka çênekin ji tevkariyê re. Ji ji yekrêziyê re em ji aliyê xwe de hazir in û em hêvî dikin em berî du meha tê bîra we em 12 berpirsyarê 12 partiyên encûmanê li nav hêzê Kurdistanî tevdî geriyan li Hewlêr û li Silêmaniyê û li Qendîl û me ji wan hêvî kir ku karibin alîkariya me bikin di pêkanîna yekrêziya me de. Ew tenê çareyê ji problemê ku tên pêşa me, çi di warê bergirî de, çi di warê îdarê de, çi di warê siyasetê de. Ew tenê problem e. Ew problem hel bibe, ev ê din biçûçikin tefsîlat li wê bi xwe hel. Belê. Belê mamosta dema me jî bi dawî hat. Ez gelek spasiya amadebûna te dikim li vê derê. Spas ji we re jî. Gelek spas ji bo te. Temşevanên hêja programa me îro bi dawî hatiya hevpeyvîna arkê heta xelekeke nûh ji vê programê bimîn di xêr û xweşê de her azad.